Şivanekê paskîviyek girtiye ku ket bo sîrmekê, piştî ev paskîviye girtî radestî hêza Duhokê Pêşmergê Parastina Jîngehê kiriye. Wan jî pirrêkên taybet çareseriya wî paskîvî kiriye û evroke ew paskîvî înaye cihê wî ku zêdê wî ye dê careka dî hête azadkirin bo nava siruştê Kurdistanê ve. Em dê pisyar keyn ev paskîviye çawa ket bo sîrme? Her dîsan hêza Pêşmergê Parastina Jîngehê çi dibêjît? Doktor Silêman Temer berpirsê Rêxirawa Parastina Mafên Ajelî derbarey vî paskîvî çi zanyarî hene? Çend cûrên vî paskîvî li Kurdistanê hene? Jiyê wî çend e? Li gel me bin. Duhî em hatîn agehdarkirin Mexrebî ku paskîviyek yan çi bêjin tenêriyekê 6-7 salî ye. Nêzîkî gundekî me navê em navê gundî bêjîn li wê rêketî sîmekî. Wesa diyar e jî şivanê evî gundî ku paz û ewê teyn. Ev paskîve hî ev nêrî heye şûyê sîmeyê vekirî û em yê agedar kîn ji ber ku yê birîndar bî hekedar wê rê verdit. Bes em yê agedar kîn ku çareseriya wî bêt kirinê piştî hingê em azad kîn nava siruştê Kurdistanê. Her yekser me peywendiya bi Doktor Silêmanî kirî. Doktor Silêman Temer gelekî harîkar e digel me ku hêza Duhokê em şên bijîn gelek caran bijîn bi navê Pilingê Batîvayê hatî bi nav kirinê. Hat me evrike me çareseriya wê kir ji duhî were û evrike jî digel ew şivan jî ew ê digel me yê ku ev e qurtal kirî me yê înan çiyayekî gelekî asê ye me nevêt em navê vê rê bêjîn gelekî asê ye û dînoke jî azad kî nava siruştê Kurdistanê. Ew seherê me pezî berê da me dît sîmê asê bûbû. Cîna birînî sehelî lê bûn. Me cemaet beligan, me alica wî kirin û vaya wê azad kirin ber navî çiyayî û îşallah wê eyîşê û gehê heya. Ket bû sîrme? Ah, taanekî sîmê bû. Lê çelebî bû. Me zef kir û me anî, me elicand û me cemaet beligand û pê ve hatin camêra û îlac kirin û û vay me azad kirin ber navî çiyayî de û qeweta wan e xweş îşallah. Bi rastî wekî tu dibînî ev nêrîye gelek gelek yê yê em çi bêjin yê eslî yan jî nifşê wî yanî bêjin yê xuristî xuristî yê Kurdistanê ye. Ez barim nêzîkî 6.5 heta heft sala ye. Taban wekî seyda îşaret bêdayê wextê cotbûn û zêdebûna wan e. Ji ber hindê jî em destxweşî li wî biroderê dikin ku ew ê şoy rizgar kir. Wextî me berê xwe dayê gelek ew birîn basana min ku em şeyin mesela çopê cojeka pêlîn û bartir yanî bijîn yê ser ve bû yan jî cildî bûn çekê bizava rihê kir bû yanî xwe çekên de birînê yê ew dî lê bûn. Ev e du roj em ê derman dikeyn û em ev kir vê amade yine dal vî cihê asê wisa berdeyn. Carek dî dest xweş li hemî biradera dikeyn. Me gelekî hey wekî sêda îşaret pêdayî roj bi rojê berev zêdebûnê veçîd. Em ji bînekên de cara metirsî yê ser wan jeyî metirsiya nêçîrê, metirsiya darbirînê, metirsiya yanî hişke saliyê. Bes xweşbextane baştirîn delîlê me jî minteqa Barzan e ku cihê serbilindayê me hemiyan e. Bi rastî yanî ev e ew verêja wê ye bo me yanî wextê gelek wê zêde dibin bija piştiyara cûd bûne ew dî bera lab be ji bijîn jî peşin hêr vetên bija elhamdulillah vê gavê çiyayê Kurdistanê hemî tijîne belê dest xweş.